Duh hêzên ewlekariya Tirkiyê endamê desteya li Dîvçûnê di tevgera ciwanên Kurd de Yilmaz Seîd li Balefirxaneya Istenbûlê girtin. Yilmaz Seîd piştî serdana wan ji bo Herêma Kurdistanê digel şanda hozên Sûrî bi serokatiya Ehmed Asî Cerba ku ji bajarê Hewlêrê vedigeriya Tirkiyê, hêzên ewlekariya Balefirxaneya Istenbûlê bi tometa hebûna beyannameya girtinê di derheqê wî ji aliyê desthilata Tirkî ku nabe ew kes derbasê xaka Tirkiyê bibe. Wî girtin û piştre vegeriya Herêma Kurdistanê. Ji bo vê yekê jî me li stûdyoyê mêhvandariya Kak Îmad Birho kiriye, berpirsê Tevgera Ciwanên Kurd li Herêma Kurdistanê. Kak Îmad tu bi xêr bê. Destpêkê de Kak Îmad, yanî ev çîroka girtina Yilmaz Seîd çi ye? Bi rastî yanî Birayê me Yilmaz wekî yanî endamê Hey'a Mutabaa di Tevgera Ciwanê Kurd hat Herêma Kurdistanê bi wefdekî ji eşarê Sûrî re ê Erebî bûn hatin serdana herêmê kirin û ew jî bi wan re bû bi riyaseta Ehmed Cerba hatin çar roa pênc roa yanî bi Serkirdeyê herêmê re rûniştin, bi eşarê kurdî rê, bi bi biraderê me ê yezîdî rê rûniştin. Yanî hinek tiştên wan hebûn. Tu zanyarî li cem te hene li ser va civînan bi behsa çi kirin? Di van civînan de yanî bi bêtir ev civînên wan yanî Ji bo mesalê ê eşarê ê Sûrî mewqifê wan bidin xuyakirin. Xasan ji van tiştê ginih çêbû li Kurdistanê jî her wiha û li Sûrî jî. Pêtir jî yanî hevalê me Yilmaz ew jî yanî weke kesekî Kurd di tîlafê de di di wek dibêje lijna eskerî a tevê Heyet Erkan de ew jî yanî her wiha karê wî jî dixwaze yanî berjewendiyê Kurdî bêtir bi kar bîne. Belê. Tiştek hebû em zan te jî te got hey'a eskerî ya Heyet Erkan di lijna eskerî tê de ye Yilmaz Tirkiyê ser tiştekî aciz bû babetek heye yan jî di va civînan de Tirkiye li ser razî nebû ji bo wê nehişt Yilmaz derbas bibe. Ew bi rastî ew heye yanî demek yanî daxt dibe ser hevalê me Yilmaz Seîd yanî bêtir yanî hinek kes ne hene di îtîlafê de û her wiha di hikûmeta demkî a Sûrî ew hêzek heye yanî nefsê wê hêzê yanî ew wesîqa gidorta Kurda û orta meclisê Kurdî û îtîlafê de tewqî bû. Ew nefsê wan jî yanî ne razî bûn ji wê ya û tewqî nekirin ser wê îtîfaqî li orta Kurda û îtîlafê de. Fe ewana yanî bêtir hikûmeta Tirkî piştgiriya wan dikir. Û weke xuyayê jî yanî ew reîsê hikûmê Ehmed Tama yanî wek dibêjin berî demekê wî ser karî wî rahiştinê. Netîca nû tecawizatê selahiyatê xwe dikir di cîna de. Di riya întixabata re qerar stendin û wî rahiştinê û dîsa jî bi dextekê ji hikûmeta Tirkî dîsa jî hat kelfandin ku teşkîla hikûman neh bike. Fe em dibînin ino dextek heye ji hikûmeta Tirkî yanî ser hevalê me Yilmaz netîca mewaqifê wî. Yanî îro ro mewaqifê ku ew dide xuyakirin yebdo yanî jê nerazî ne. Belê, belê gelek spas Kak Îmad Birho, berpirsê Tevgera Ciwanên Kurd li Herêma Kurdistanê.